Li navçeya kehta ya Semsûrê li çiyayê Nemrûdê kraliyeta Komegena ji bo turistên biyanîbûyê ciyê serdanê. Her sal demsala havînê bi hezaran turîst serdana çiyayê Nemrûdê dike û xweşbîniya derdorê û rojhilatê temaşe dike. Ji aliyê din ve jî peykerên şaristaniya Komagene dibîne. Di derbarê şaristaniya Komagenê de lekolîner dibêjin ku xelkê Komagene Kurd bûne. Bi salan li herêmê hukmdarî kirine. Ew milletê Komagene bi eslê xwe Kurd bûne. Ew tarîxçî Mehrdad İzadî gora gotina wî ew Kurdê Zelanî ne. û zimanê wan jî ev ê de te. Zimanê wan jî di Mîtaniya da te. Yani ev bingeha wan, bingeha milletê wan û bingeha zimanê wan di zamanê Mîtaniya da. û dawiyê Mîtaniya devletê ew çêbûye, ew devletê Hitit ve Hatî. Merkeza wan Semsat bûye û ew devleta navê wê ew bûye, Kumuk bûye. İzadê diyor ku ew navê ew e Komagene de navê Kumukê de te. Li gor mêvanên çiyayê Nemrûdê dîmenên dema Romaliya bêhempaye. Peykerên ku di dema Hêlistînê hatiye çêkirin hîn jî serpiyan mane. Ji aliyê parêzgera Semsûrê ve çiyayê Nemrûdê hatiye restore kirin û ji bo turîstan xizmet dide. Her wiha çiyayê Nemrûdê di sala 1987 de ketiye bin parastina UNESCO'ye. Yani ev ciyekî tabiata wî jî gelek xweş e. Zaten ew hem tarihî sîte ciyewî hem jî tabiî sîte. Yani alî hem tabiatê da ciyekî gelek xweş e hem jî di tarîxa de ciyewî gelek mühim e. Fakat ez yani Türkiye her ku diçe turîst kêm tane ve ew yani Nemrûd ve Adıyaman ev Nemrûd. Ew ji texmîn dikim yani propaganda ve kêm dibe. Tumulus beriya miladê sed sala yekemîn de hatiye înşa kirin. Bilindbûna peykerên ên ser çiyayê Nemrûdê 10 mîtroye. Ji kevirê kirêcê li ser zinaran hatiye çêkirin. Ji du şaxan tê holê. Şaxa yekem li aliyê Rojhilatê dinare, şaxa duyem jî li aliyê Rojavayê. Li gor baweriya wan tav muqaddes e. Ji ber vê yekê jî du teras çêkirine ku tîrejên rojê her dem li ser peykeran lê bide.